Ji bername kedê dem baş temaşevan neca em bernameyek nû li pêşberî belê em li taxa çarşpazara girdayê Merz girta Dêrsimê belê îro karekî balkeş em dertên pêşberî wê îro em li vê taxê li vê dirê wê dawetek pê were lê beriya wî jî wê xwarin bê çêkirin xwarina daweta çawa tê çêkirin çi xwarin were çêkirin kedekî çawa tê da heye em ê îro pevdura bikevin nav vî karê û pevdura hîn bibin ez amade me gel ku hûn jî amade bin em dest pê bikin. Temaşevan wekku meselê de ji anî ziman niha em îro daweta em xwarin çêdikin ji bo dawetê niha me goştê xwe destpêkê dahûr dikin lê belê ez dixwazim mêvanê xwe hinekî nas bikim em sêr dikarin te nas bikin hinekî tu xwe bide nas kirin xalo navê te bixêr O jî giş xêr hatine ser serê min ser çavê min va daweta xuşka min e ez jî ji İzmitê hatime bira boyê dawatê eyro îşev nîşana dawat min e şev kadınî Xwedê desta bixêr Xwedê nasîb kir em ê herin Dêrsimê li wê derê dawatê bikin. Na îro em xwarin çêkin wisa îro xwarin çêdikin êvarê qinayê êvarê hene dikin yani destê bûkê. Belê. Na em çi dikin mesela goştê xwe we manî Herê em ê çawa bikin goştê xwe hûr kirin em ê goştê xwe hûr kin tamam em aşçıyê me jî heye li bira belê em jî alîkariya wî dikin ji xwe îro em pêşî çi çêkin yani em ê xwarin çi çêkin tu ji me re wiya bêje em ê goşt çêkin em xwarin goşt çêdikin îro xuşka min belê ji xeynî goştê yan em nakin qarme dikin şorbe belê şorbik şorbik dibin yani şorbik bi av çê dibin wisa av tê de heye erê xuşka min ji xeynî şorbik em ê birincî çêkin te gotin şorbik pirinç qarpuz vê hazırlığı dikin ha belê wisa ben hûrnik hûr kim berê jî berê mesela dawetên berê da jî we xwarin çê dikir ne çê dikir me aynı wisa bu an jî yani berê çawa be na hûn dewam dikin na yê xwarmê ayrı ye yalnız yê şorbikê ayrı ye xebata wana belê kîjan zehmet e xwarme daha zahmet e çima çima şorbik red e tu tekva xweşmelamiş kir dikî tencikê dizanî xuşka min ew xwe bi xwe tê meydanê ama xwarmê îşê te tune li ber biskî boyne tev de binê tencikê negirî neşewitî zahmet e em îro ji bo çend kesî xwarin çê dikin çend mirovê werin sed pênc mirovî sed û pêncî mêş mirov gez nakin ne mêşê wî gelek temaşevan neca ev mêş beriya mêvan hatine ev jî mêvanê me yekem ev mêşin naz goştur dikim wisa baş e baş e gelekî baş e ne erê gelekî ez hûr kim ama ji mêşanekî tirsim tu yekî zirav de min xuşka min re pê bikir em ez jî ji xuşka xwe re yardım kim da tamam müsaade kim piştî ku me goştê xwe hûr kir em ê bixin stîlene wisa erê xuşka jê em ê dûr de bikerin erê çipa pijandina wî çawa ye kelandina wî çawa çê dibe bi tüpe bi ew kinine bi daran nine daran vê naxinin berê daran bû wisa berê berê bi daran bû niha îsan ne niha gişt her tiştek bir yer retî erê ama berê jî îdî zehmettir bû giran bû giran bû zahmet bû fakat niha min got da ji xuşka xwe re artık teknoloji değişmiyor. Tabii her tiş peş vaçuye. Belki hayat çen saladın ev jiradı bir. Ev jiradı bir. Xwarin marij dağına çekirin. Xwarin bu ona ne çek? Na hindik çekerken
viyaziyatı nakşini na çer hazır elim yana hazır et. Çünkü dedi sipariş dedin lokantan cik yemek çedi bir luvrat yine. بله Ama hem dibin ki emek deste kha bakın. Emek deste kha bedin mibane kha. كابدا ما توي كي خالو والله بريميشن اي دست تجيلكم No, kime destim dedik ha? ز گوش بدن تام شو یکی ده تماشاوان نجا علی که جو هستل پیش مچش که براستی او هسته او شو مچه که لی امجی علی کاری یوتکن امیرو علی کاری بنه سر تخت چکم Heri Olsa. ha. Ne bakın? Hoş kama tabii şey zannet meşan da tırşı. ezanım ne kızanım de meşt jine Zaf becerik ama meşan da tırşı. ez çalkım tırsım mı geskin baş olsa Xwedê deste hoş kama rabi. Ma sana? Ha. ama ecizanım Çima ne zanî? goşurluk diye Keçka Kurdan mı ne zanî? Evet. Hera mezeke. keşke kurt hamuzanım Ben hem goşta khur dikin şo hediye ber bi dayıvete pişi ko me goşta khur kir becereci em berdin sitla xod burada bikelinin Ben hem goşta xo hur kir نفس ما قلت لك عمور كر خلاص كر مش دي صدورة مدة شنوتين ما خستك اوكي ستلاخو انا بكلنا وصايت شباب بشتري Peşa emi ave bikini ev bikeli. Aşçı meci beri biskini vitevde meze mesela saat ki du satanda iyi hazır bir. Hem gayrice goşt dış tevlinaken. Naha sırf pivazandaki nav. تاني بيفاس Evet. جخيني تشتكي ناك No. نها Vacı nave bir yemek yemeci, nave bir taşlamacı, şorbe. بله نها ما قلت لك خصها ستليا افيا امي جارك بكلنن Heri. جيبو تشي جارك تكلنن Ev kıliravi teser. Ama ve kıliravi bigrin. O kefavi. Emzi bin kef. Evi kefavi emzi ser bigrin. Ye ava temiz bunda bimini. امي جارك بكلنن هري. وكيف يهلدن Heri. جارك دين اب دين سراغر بكب Heri. يجي اف دخنين اخني Ava hakim bu. Ama abi tehne. Ama kim ne bu? Ava bir tamam. Cardın abi ne yakını. اما خوارن هنا كي بافشت بنفس او Da abi çedi ama ava hendike. bir Yani hendik. zafındike var. Mina şorba dinline. عندك صانك سراف زميله بله Yani mezak süremek ya hoşkamın nispeten mina kavurma gibi. Nispeten. اما هنا كي ابا يهزد İşte.
بله نه همی بنی پیخنو و دین سری نه وصل نه اری ستلامت جی گوشت تماشا ورنجا او جاره کی بکله الودره گوشت سریدن ayşuştun nafsile de aveda dikele uy ava uya avul ser razıkın bu ave düşün yani dikele teşuştun pişti uji pije kası 2 saatte gona kası 2 saatte pijandayı bu kadar naje mebni veknu o pijandana deyin ser ki ser agır beni pekhl vegan olsa beni mi pekhl eri ve temaşavan nece onu dibinin goşte mejareki keliya mekefa seril da o kefa ku heneki kreş buna ava heneki berbe reşi vaye eme goş jnav vi ave derxin pişti ku mejnav ave derxiz ve paxış be pişti uje meden ser agır u bukele hayya pije em da de seho nadne levele mekefayı liserilda na avayı reşe avayı reş dibinin نعم فيدين أردي ومي قوشت خو جناب درخم بخنجيكي باقش Temaşavan nija brastiro kareki balkeşem derketin peşberiye ematın evce ku jarat bejin çarşı başıya gredaya mezgirta dersimi irol vedere davet eke yani hne levedere xwarin were çekirin bele ku xwarin were çekirin brasti emjiketin nafkar me fevdura xwarin çekir me goşte xo hurkir pişti ku me goşte xo hurkir ve jarjı maxste stileki geleki mazın o levedere goşt verda dema ku tkevesli naşuştun disleta kelekileti pişti ev kefayı terakırın o goşt heja tuşuştun. تماشاvan نجنها me goşte xo heri dawi avayı derxist ava kreş ser rakir naha jî hoste rûn txe nav xuşxane sor dike rûnê xwe piştî ku sor kir goş bavê serî ji alîkî wê pîvaz bikeve navê pîvaz çê dikim pîvazê ku bikeve nava goştê dîsa para min pîvaz ket pîvaz ji min zvanin hinekî pîvazê tûjin çavê mirov gelekî dişewtînin lêbelê ez çi bikim ev jî param ketiye dengê xwe dernaxim ji ber ku ez hosteyê xwarinê nînim lêbelê gir nîne wisa baş e hinekî min gir çekirî niha ez ê hinekî hûrtir çekim ji ber ku divê nava xwarinê de xuya neke
az aslen jibi gundime. Az apı keçik ettim. İroji bixir çok şükür. Megiş mina dost va haval giş haval ogre megiş hatına bra ve davat nine işev. İşev nişane. Kına yani şebahaneye. Medu beranı haşer zekir hazır kir. İroji me goşte hur kir. Giş tertemiz. Şuş da ser ev avavi me girt serra. Hani bla reş nemini tama goşt degiş neke. Ev avame vala kir. Me cardan ava tezekiriye da ser me çeşikşi tamavi hoş pi pizav tevekirin. Pivas. Pişti ku me goşte xo careki kelant û şuşt ve careci me xiste sîtilê o goşte me amade bû û ber bi keliya qasî 2 saat keliya piştî ku 2 saat keliya goşte me amade bû. Belê piştî ku me goşte xwe hazir ku xiste sîtilê ve carecî me dest bi çêkirina pîvazê kir. Birasî hem bêhna pîvazê hem jî hinekî tûjbûna wî hinekî ew zehmetî jî derxiste holê. Me pîvazê xwe spî kir, qaşlê wî rakir, piştî wî jî me hûr kir. Piştî ku me hûr kir me wî jî berde ser goştê xwe û em derbasî birincê bûn. Dê temaşevan neja îro me gotbû li ve derê daweteke ye em jî xwarin çêdikin. Goştê me çêbû newsa xalo goştê me êdî dipijiya. Najê me birinc çêkin. Em ê birincê xwe çawa çêdikin pêşî. Em pêşî ji navê ve şeriye dibî. Em şeriye tevle Rum kavurmuşkin. Boya ve jî pirinç tekine ve jî tevle kavurmuşkin ama vazaf kavurmuş nabî. Newsa Herê xuşka xwe bibin. bir sor nabe newsa çima. Pê ve ra ku zaf sor bû qîmeta wî namînî tada wî lezeta wî têde namînî. Piştî wî jî em ê vanê me werin newsa em ê xwarina xwe belav bikin piştî wî. Em hinekî westiyan jî newsa hinekî zahmetê mirov li ber derva hinekî tav jî heye. Xuşka min dervayê tav ve hewa germe ama çok em dikin. Dîsa jî Dêrsim xweş e mesela hewa batê hinekî hînkawî jî heye. Li gorî Amedê û li gorî Derozê din. Nate me şevaneca veke rûn berdin navê em ê jî bi hevra çêkin. Birinc birasî ya hinekî em li ser piya bûn ji ber wî me kedek jî da birastî keda xwarinê jî hinek hebû îro em mirov dikare wisa veje. Niha em rûn berdinê. Ez var rund verdim mi? Hemmi verdim mi? Kış. Eri ama verdim. Tamam. Rund yapalım kış verdim mi? Bir ye kadın bine keko. Rundu şiire hem hevzurat verdim mi? Mesela. Çenkilo. Geç verdim mi geç? Çenkilo. Nasıl? Çenkilo. Naha merun xoxste, şiire xoxste min lefxin. Ve hinekî bi pêşesê ne yapacağız? Berku temaku zidip pije tamaku dişe piştî jî min birincî xwe berdim navê. Piştî ku min birincî xwe çêkir jî xwarina amade be. Piştî wî jî êdî em ê xwarina xwe em ê van werin ve derê rûnên. Em ê maseyê xwe amade kirin. û piştî em ê xwarina xwe belav bikin.
me pirinci xwacî pêşta ev dibên şeriye. Me pêşta şeriye di rûnda qewirand. Pêvî ra jî me pirinç kiriye, pirincê xwe jî qewirand. Pê pirincî ra jî me av berdayê. Niha du tane pirinç, tekek pirinç, du av. Heqê wî ev e. Ma niha van îşana ha bi gotinê nîne bagiş zamet e ber tavê cî doğru dürüst tune kêk emek dayê Xwedê Teala ji emekê wana rabî. Xwedê Teala tiş bi destê wan neke. Di birincê xwe de dîsa ew birinc gorî 200 kesî dihat çêkirin. Ji ber wê yekê jî stilekî gelekî mezin medanî me rûnê xwe xiste navê şîîrê xwe piştî ku hinekê şîîrê xwe sor kir vê jare jî birincê xwe berda serî. Ev karê ku niha ez dibêjim bi rastî wek gotin rihet nîne ji ber ku ev kar serpiya hat kirin û kedekî gelekî mezin jî têda hebû. Temaşevan necan ha me xwarina xwe amade kir xwarina me pijiyal pişt me hem birinç hem jî goştê me amade ye. Zibeşê xwe jî me wir kir. Na hediyê hevalan me vê derê xwediyên dawetê tijî dikin. Em ê ji dên ser masa ez jî nabigirim û bi kesên vê derê re xwediyên dawetê re em ê mêvanên ku hatine ji wana xwarin belav bikin. Bi rastî me kedekî gelekî mezin da niha em ê wana belav bikin. Kaz bigirim. Belê niha xwarina me wisa amade ye hûn dibînin. Em ê niha belav bikin ser masa. Kesên ku xwarin li ser masê wan tune bin. Em ê deynin ji wan re. Mesela em ê ji vir de svê bikin. Di vir de deynin. Noşi can be, afiyet be. Sağ olasın, elleriniz olsun. Afiyet be. Belê me niha yek danî. Em ê yek biyek wisa bar bikin. Hinekî qelebalık e jî ji ber ku hinekî qelebalık e. Mirov li hev dikeve. Ev jî çanda dawetê berê jî yani dersmiyan dawetê dersmiyan ki çanda xwe ya berê jî domînin. Berê jî da xwarin çêdikirin, niha jî xwarin çêdikin û belav dikin. Biz dedik getirin ama bilmiyorum. Yani bugün haber verdik yani. Gelirken elden getirin dedik. Fakat her ikisine de söyledik. Getirmişlerse haberimiz. Spas dikim. Getirmişlerse buraya getirmeler lazım. Belê. Mutfakta lazım. Rastî belav kirin jî giran e yani. Keda belav kirinê jî heye divê enerjinin baldar bim jî dexekî Emi masaya xwe giş kurmuş kirine, sandalye xwe kurmuş kirine, hindik mivanê me hatine, hindik jî natine hîna. Niha saat heştan nehan da jî, saat heştan nehan da jî, emê bixêr yemekê xwe bela kin. Ha, me nanê xwe bela kir, ev xilas bûn, em jî niha korona hey, em mecburen plastik kullanmış dikin. Wana pakış dikin dibin, pêvê re jî qawûnê xwe heye, qarpûzê xwe heye, wana jî tînin masala ağma dikin, bela dikin. Xuşkara bin. Saat 11'dan da 12'dan da jî serxêra xwedê şebahane red dibî. Temaşevan neca niha bi rastî karê ku îro me derxist pêşberî wê û bi hev re kir gelekî zehmet bû. Em serê bi gelekî zû hatin vê derê û hindik maye roj bi çava heta vî saetê jî em xebitin îro ev xwarin gorî 200 kesî hat amade kirin û em serpiya me vê karê kir. Serpiya bi destê xwe li ber germê ji ber wê jî zehmetiyekî gelekî mezin di nav çêkirina xwarinê de hebû.
هدیدی گندشتن جبو خوارنه روزی و بچه‌ها براستی که دیگه لگی خوش بو جبر کو هم دعوته هم مزنه هم جی خوشه عالیه کشی دو برنامه خوش دا میجی خوش هم بکاری چکرنا خوارنه در کم پیش بریوه براستی هم درسی منه بچکرنا خوارنه هاتم پیش بریوه و مخوارنه خو بلاف کر چکر مکه دیگه لکی مزنج دا عالی کشی وزرجی خلبالخه کچبیه تماشاوان نجا براستی کیف خوشیک بو جبو ما اف برنامجی مجهول دا ام وی برنامه خو بینن پیش بریوه های برنامه یک دم خوش به